Bi dest xistine ew jî xweşe ji bo hem ser navê wan hem ser navê Mêrdînê hem ser navê em bêjin cî û warê xwe ser navê mal û malbata xwe. Na ew serkeftin bû para wan gelekî xweş. Îja em jî lê binêrin ev kêfxweşiya wan em jî bivin hevkarê wan û hevalê wan lewra îdî li gora dilê xwe vê serkeftinê piştî ku qezenc kirin îdî ma xwendin. Hêvî dikim ku xwendina xwe jî bi vê serkeftinê bi vê delaliyê Berdewam bikin careke din îşa em dîsa bi wan re xeber bidin biaxivin. Mehme Xalis niha li pêşberî me ye û tevî em bêjin vê ekîba xweşik û delal ya serkeftî. Mehme Xalis kerem ke guhê me li vê em bêjin vê serkeftinê û kerem bike wê hest û hîsê xwe yê çawa bêjin ji me re. Belê birêz Hesan Ortaç roja we bi xêr bê. Bi rastî kêfxweşîke zehf mezin nihakê hem bi xwendekara re jî hem bi malbatê we re. Wekî dî jî got bi taybetî bi ware dixebitî we got ew perwerde dikirin bi mamosteyê we re zehf kêfxweşîke mezin heye. Di navçeya Midyadê de bi taybetî nihakê nêzîkê 40 xwendekar we got bê ê bine bijîşk ew zanîngeh bi dest xistine. Wekî dî jî di gelek beşên dî de jî nihakê xwendekar Ew zanîngehê got dilê we da înşallah wê dest pê kin û xwênin. Nihakê jî em li Midyadê li Lîseya Fenê ne li vê dê jî 15 xwendekar bi taybetî wê çine beşan tipê wekî dî jî gelek beşê dî hene. Nihakê jî midûrên dibistanê birêz Suleyman Yildirim mêvanê me ye. Wê agahiyê hêzê didir dê me gelo ev serkeftin tê mana çi hem ji bo na xwendekaran hem ji bo na malbatan wekî dî ji bo na mamosteyan. Birêz Yildirim hûn bi xêr hatine weşana me. Di serî de em we jî û xwendekarê we jî û malbata jî pîroz kin ji bo na xebateke halo. Gelo we perwerdeke çawa meşand hûn karin behsê wê bikin û serkeftineke çawa bi dest xistiya? Ez spas dikim birêz Xalis. Ewil ev du sala em dibistana me ya amadeyî ev du sala em mezûna didin. Va her du sala xwendekarê me jî hatî derketin serfiraz bûn. Got di mafê van de ez agahiya bidim sala par 37 kesa zanîngehê hilbijartî qizinc kirin û îsal jî 34 xwendekarê me zanîngehê bijarte hilbijartî qizinc kirin. Beşê ku qizinc kirin jî ya Tirkî de ya hilbijartî ne bijartena weka bijîşkê weka bijîşkiya dirana, endezyarî, mamosteyî, dadmendî xwendekarê me çûne va beşa. Em îro kêfxweş in ji bo vê serfiraziya xwendekarê xwe ez hemû pîroz dikim. Lê we xebateke zehf girîng meşand bi rastî weke bêjin ji ber şewba koronayê jî we ji dûr re we perwerde dikirin. Gelo we çawa ew motîve kirin ji bo na ku ji dersê xwe qut nebin û bêhtir weke bêhay ji dersê xwe hebin? Birêz Xalis, ewil wexta ev şewb hê derneketî, mamosteyê me zêde li ser xwendekarê me disekinîn û mijarê xwe hemû dawî kirin. Ji bo ku bi dawî kiribûn kêmasiya we nemabû. Piştî ku şewb derket, ewil li ser têkiliya ser riya Zoomê û WhatsAppê û eBay weşanê zindî hatine çêkirin ji aliyê mamosteyê me ve. Kêmasiya we bi wî wî awayî me asê kirin. Kêmasiyê we bi azmûnê ceribandinê kêmasî hebûn. Ji bo vê nakê jî serê her şexsî 22 azmûn yê ceribandinê me ji we re temîn kirin û me bi riya qergo ji we re şiyandin. Ji bo ku kêmasiyê we çê nebin û herkêlî têkiliya me bi we û malbatê we re hebûn. Û dîsa we pîroz dikin vê ewê. Belê bi rastî perwerde didomê yanî jiyan didomê pişt vare xwendekar ne dijî niha ku nê we perwerde kin. Gelo ev serkeftin ji bona we xwendekarê ku wê ên ve dibê mînake çawa? Vê mînakeke zaf xweşik hûn zanin kêmasî heye di bijîşkiyê de di vê şewbê de zaten qîmetê we çêtir tê dîtin û bi nava xwe însan wilo kêfxweş dibe ku bibe bijîşk, bibe bijîşkekî dirana yanî endezyarekî baş yanî zanistekî kesekî baş ev ê ji wanê pişt xwe re jî bê minakeke xweşik em wilo hêvî dikin. Belê bi rastî piştî ku xwendekar diçin wek ku bê ew zanîngeha dilê wan de dixwînin dibê hem ji bona welatê xwe hem ji bona bajarên xwe bixwînin bibine însan nebaş. Gelo piştî vê xebata ku we meşand niha kêfxweşîke çawa bi xwendekarê warê we çi agahî ji wan girtin? Yanî hemû kêfxweş in malbatê we tiştê ku ji li me divegerihin zehf kêfxweş bûne û hemûk jî kêfa we tê ji bo ku çûne beşê xweşik çûne zanîngehê bijarte beşê bijarte de ne hemik hemû bolmê qenc de ne ji bo lo malbatê we jî ew jî kêfxweş in. Ew ku ji bo kêfxweş bûn em jî kêfxweş bûn. Ji bo wilo xwendekarê xwe û malbatê we ez hemû we pîroz dikim. Di vê demê de piştgirî û alîkariya ku dane me gerînendeyê perwerdeya netewî Abdulkadir Altay û qaymeqamê me Tekîn Durdar di vê demê de gelekî alîkarî dane me. Em ji her du re spasiyê xwe pêşkêş dikin û xwendekarê xwe û malbatê we jî pîroz dikim. Belê me got xwendin dewam dike di meşê bi rastî weke ku bê ji niha pê de hûn ê rêke çawa meşên ji bona ku hê bêtir serkeftina we zêde bibê. Vêga pergela xwe me bi du awaya jî em ê dewam bikin. Ya pêşiya pêşî ku her tişt rast herê em dixwazin ku wilo bê ev şewb kêm bibê em ê rast rû bi rû dersê xwe dewam bikin û me ji xwendekarê xwe re salonê etûtê ava kirina, azmûnan çêdikin, pirs ji bo pirsa em koma ava dikin ser zoomê, ser whatsappê, ser ebayê me got û dîsa rû bi rû jî em ê karibin înşallah Çend, huner, werziş, ser vanakê jî em disekinin, xwendekarê xwe bi alîkî tenê em nahêlin. Yanî ser hunera wa jî em disekinin, ser çenda wa. Ji bo wilo em hemû herema me xwendekarê ku hene em dawetî mekteba xwe dikin. Li cem me çend jî heye, huner jî heye, helbest heye, werziş heye. Em hemû kesî dawetî mekteba xwe dikin. Belê. Îro jî li ser weko bê îro jî wê dersa pêşî ya ji dûr ve wê dest pê kê, perwerdeya ji dûr ve. Gelo saet li niha wê zîla pêşî jî lêxê. Amadehiyê we çawa ne û hûn karin agahiya ji bona wê jî bidin me? Em ê saet niha em ê zîla me yê lêxê û em ê Îstîklal Marşiya me wê bêjê û ji bo wilo em ê hemû weliyê xwe malbatê wa re xwendekarê malbatê xwendekarê xwe em ê kevine têkiliyê de û em ê bi dest bi vênakê kin va 20 roja Programa xwe me hazir kiriye me ji hemû re rê kin bi ser riya WhatsAppê û em ê dest bi dersê xwe bikin înşallah. Gelek xwendekar hej çi hebin yanî ji dûr ve perwerde îro dest pê dike lê belê piçikî sistbûn ji bo nabe bi wan re çi nebe gerek çi bikin? Em her kêlî em dixwazin ku têkiliya we meal me her kêlî tev de hebe, her kêlî bi me re bi îletişima we qenala wê qut neke, her kêlî bi me re biaxivin pirsgirêk çênabe înşallah. Belê malî ava mo serkeftin ji we dixwazin dîsa. Spas spasê xwe pêşkêş dikin. Belê malî ava. Birêz Hesen Ortaç vêca wego bê îşê mîmarên vî îşî xwendekarekî me jî heye wî jî beşa tipê bi dest xistibû Serkan Ersoy ez dixwazim ku ew nehekê were cem me wî jî ew jî wê çê Wanê bi rastî nehekê wê beşa tipê li wê dê xwênê Birêz Ersoy piçikî werine ba me em we pîroz dikin ji bona xebateke halo ku bi dest xist û niha lo serkeftî bûn hûn ê çî bêjin kêfxweşîke çawa bere heye. Ya wela em kêfxweş in. Hemdî Xwedê çi kir ev çar salê me mektebê çû. Ji roja ku pêşê hatim heta niha gelek tiştekî ji bûn di heyata min de. Tamam nihakê ev alîkariya xwendinê baş çû. Mamosteyê me gelek dab me re dîtin. Yanî em çi bikin nikin heqê we bidin. Xwedê ji hemû ke razî bê. Carna ji me re bûne dê, carna ji me re bûne bav, carna ji me re bûne bira. Her daîm cem me bûn. Em hemû tişt nexwendine, me vêneke ji me cem me dît. Çiqa em spas bikin hindik e dîsa jî. Ev çar sal e me gelek tişt kir, me te'b dît, me tişta ku destê me hat me kir. Me me te'ba xwe, me tiştayê jî me dît. Hemdê Xwedê şikir îsal înşallah zê çima tibê vanî înşallah. Ka mêzin bi xêr bî înşallah. Bawer dikim zû de dilê te de hebû ji biçûkayê ve ku tu bixwazî bibê bijîşk ne lo? Erê wala wilo bû. Rexê maliya ve jî dixwestin ez bima doxtor bi zina Xwedê. Tişta ku me me ku me xwest me kir. Hemû tişt ne ku xwestine divê yek alîkariyê jî bike, alîkarî jî lazim e. Yanî cem Xwedê jî hinekê ya rast ev e. Me alîkariya xwe kir heta îro tişta ku destê me hat me kir. Ka mêzin înşallah bine însankî faydalı û ji milat la em tiştê qenc bikin înşallah. Te baş e. Em te jî pîroz kin ser xêrê bê. Bi rehma Xwedê be te. Gelek spas. Birêz Hesen Ortaç, em niha kê li lîseya fenê bûn. Bi rastî gelek xwendekar bi ser ketine û gelek zanîngehê ku dilê wan de bûn bi dest xistine. Em hemûka pîroz kin. Em dîsa serkeftinê ji wan re dixwazin û bi vê xweşiyê em dîsa gotinê dine navendê. Meme Xalis, gelekî spas ji te re û van xortên jêhatî ez jî hem mamosteyan pîroz dikim, hem mektebê û him jî Dawiya dawiyê bi serkeftina wan, bi destê wan, bi qelem û pênûsa wan ev serkeftin çêbû, xweş çêbû lê ev xortên me, ev xortên jêhatî gava ku li çûn bajara tibê xwendin û dîsa bila vegerin werin helbet pêşî heq e ku Midyat, Mêrdîn û her wiha derdora wê li wan bajara gere xwedî derkevin û wan dera bi pêş ve bin û ew bi xwe Bibin mînak ji bo xort û ciwanan, ji bo keçik û zarokan, da ku ew jî careke din îdî li ber destê wan hişyar bibin, rabin, bixweynin û wan ciyên xweş qezenç bikin da ku perwerdehiyeke baş ji xwe re bibînin. Hêviya me ve ku hemû kesê ku bi xwendinê re wextê xwe derbas kirin û her wiha xwendin, ketin îmtîhana, ketin ezmûna û li serê jî gava ku beşa xwe xwendin qezenç kirin, îdî bûn pispor û kar di îşê xwe de bûne mînak, ew ê çaxê lazim e ku vegerin bajarê xwe, pêşî ew der, pêşî ew der heqê meriva ye lewre heqê wê derê ji xwe li ser.